Bale temaşevan hêja ji bo gotûbêjiyeke bêhtir li ser pêşeroja Rojhilatê Çemê Feratê ku bûye cihê nakokiyê di navbera welatên zilhêz de niha di rêya Skype mamoste Mustafa Cuma endamê Polîtbûroya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye li gel min e. Mamoste Mustafa dembaş ez ê ji lêdwana Wezîrê Derveyê Rûsya dest pê bikim dema ku dibêje Amerîka dixwaze otonomiyeke ango şibeh dewle li Rojhilatê Çemê Feratê durist bike. Bi nerîna te sînaryo ango şirove ji vê gotinê re çi ye? Çi sînaryoyê herî nêzîk e li Rojhilatê Çemê Firatê gelo pêşeroja wê rûn e yan yê wêran bê? Belê, silav û rêz bo te û temaşevanên AK. Spas mamoste. Bi rastî ez wilo bawer im Emerîkî jî nagihînin wê asta ku Kurd li Rojhilatî Rojhilatî Firat wek otomanîk otonomîkî ava bikin. Bawer im ta niha ne qenaetê Emrîka ye. Lê ev rageyandina Wezîrê Xariciya Rûsî bi rastî tund e, ne xweş e bi rastî. Rûs berjewendê wê ne rojê yanî paşeroja Sûriyê û a yanî bi nisbetî Kurda hemûyî berjewendê wan li gel Kurda heye yanî ne jê re ne xweş bû ne şîrîn e ku Wezîrê Xariciya Rûsya vê dengkirina hanê bike yanî wilo weke enî Rûs xwe dide xuyakirin ne alîkar e, heku em nebêjin dijminatiya xwe nade xuyakirin, ne alîkar e bi wez'ê kurdî re, pêşketina wez'ê kurdî, pirsa kurdî çareserîk jê re siyasî pêk were di hundirê Sûriyê de ji bo misteqbelê Sûriyê bi rastî tesrîhekî yanî ez nabînim îro di vê wexta ha de cihê xwe digire û ne baş e ji bo Rûsa tesrîhek ji vî new'î. Ez bawer im yanî misteqbelê pirsa kurdî bi rastî girêdaye bi bi hinek tefahumatê navdewletî û qebûlkirina dewletên herêma navî yanî Tirkiye ye, Sûriye ye, Iraq e, Îran e yanî tesîra hemû di pirsa kurdî de heye. Tu dizanî jî yanî li Başûrê Kurdistanê çi serê wan anîn û îro yanî helwestek siyasî Emrîkî ez wilo bawer im weke enî tiştek nû heye li cem Emrîkana. Baş e mamoste Mustafa pirsek di vê de de heye. Amerîka eva bûye demeke lêdwan li ser lêdwan e ku tê de piştevaniyê ji bo Kurdan dikin derd dike û tê de dibêjin divê Kurd beşdariyê di proseya siyasiya Sûriyê de bikin. Kurd di hevpeymanên Amerîka ne, Kurdan bi mêrxasî şer li gel Amerîka kiriye. Di heman demê de Tirkiye, bibûre Rûsya. Rûsya li dwana Sergey Lavrov dema ku dibêje Rûsya bi tu ayekî vê çendê qebûl nake, her tiştek di berjewendiya Kurdan de li rojhilatê Çemê Feratê durist be qebûl nake. Di heman demê de her duh Recep Tayyip Erdogan Serokê Tirkiye gefa êrîşkirinê li rojhilatê Çemê Feratê de. Ji ber çi rojhilatê Çemê Feratê bûye mijara nakokiyê navbera va welatên zilhêz yên ku destê wan di Sûriyê de heye? Belê ji ber ji ber wez'ekî taybet yê Kurdan heye tevlî ku yanî em nerazîbûna xwe didin xuyakirin ji ber alîkî bi tena xwe bi aqilê xwe bi yanî bi biryara şer û aştî ew tenê distîne em em ji yanî ji rêveberiya wê nerazî ne ji nêrînê wên siyasî ji misteqbelê pirsa Kurdî re em jê nerazî ne. Lê tê xuyakirin li cem Tirkê û xeyrî Tirkî jî ino îdarakî Kurdî heye, em razî ya ne razî li cem wan îdarakî Kurdî heye. Tirkiye dijminatiya xwe ji her rengekî ji îdara ku Kurd dikaribin xwe bi kar bînin, dikaribin ew wez'ê xwe bi rê ve bibin, Tirkî ji vê hîsab dike, ji vê ditirsê bi rastî. Li vir yanî ez tişkî îdafe bikim, Yanî helwesta Emrîkî di vê dema taliyê de piştî hinek guhertin li cem wan çêbû. Ev yanî Wezîrê Xariciya Nuh û James Jeffrey tê gotin yanî çûngehê Mak Gork e yanî wê ew îcar çûn û hatina wî li gel Kurdan û ji bo mesela Sûrî wê ew be. Helwestê wan bi rastî hinekî baştir e. Hinek tê xuyakirin Ku xwe didin xuyakirin wek alîkar min pirsa kurdî û eşkere dibêjin Joe Pompeo wa dibêje bi rastî wek te jî got gelê kurd gelekî yanî dostê me ne û hevkarê me ne û mêr in û wek yanî Baş e mamoste Mustafa bi rengek gelek hêja li nerîna te mamoste Mustafa bi nerîna te. Rojhelatê Çemê Feratê wê çawa were birêvebirin û Kurd wê bi çi rengî li hev bikin ji ber heta weke îro jî Kurd di nav xwe de nakokdar in. Belê, bi rastî pirsa Kurdî ne bes a Rojhilatê Furatê ye, li Rojavayê Furat e jî bi rastî. Lê mixabin wez'ê Kurd her têk diçe bi sebeba yanî ev siyasetên çewt ê xelat ê ku PYD dimeşînê bi rastî. Lê tevî wê jî ez dibêjim her ku Emrîkî bi rastî bixwazin îdarekî Kurdî munasib ji bo Kurda çêbibe, navê wê otonomî bê, ferektirî wê be, çûktirî wê be, çi be yanî rengê ku ew pê difikirin, ez dibêjim berî dî yanî Emrîka jî bi hacet e û Kurd bi hacet in, Serrastbûna yanî rewşa Kurdistana Sûrê bi temamî yanî divê yanî bi rengekî nuh pê re alîkarî çêbibe û lê bê nêrandin bi rastî ino Kurd dikarin bibin yanî ew muherrikê guhertina demokratî li hundirê Sûrî wek ku di dema berê de li Kurdên Başûr wilo dihat nêrandin. Li vir Amerîkî ji wan tê xwestin bi rastî hewl bidin alîkar bin bi yekbûnekî siyasî Kurdî. Yanî çareseriyak ji wed'ê Kurd re berî gî dibe çêbibe. Ez bawer nakim yanî bi riya PYD, bi riya ev felsefa xelat, ev felsefa ku nakeve xizmeta gelê Kurd Baş e mamoste Mustafa, bi mamoste Mustafa bi nerîna te eger hat û aliyên Kurdî li Rojavayê Kurdistanê yek girtin û yek rêz bûn. Helwestên navdewletî li hemberê wan wê bi erênî werine guhartin îcabî yanî weke xwe bimênin? Na, ekîd wê bê guhartin wê erênî bê. Lakin ez ta niha jî yanî nikarim xwe qane bikim ino ew îmkanî heye ku ew çareseriya siyasî, ew yekbûna siyasî li hundirê Rojava pêk were bi rastî. Ile heko Emrîkî bi xurtî dakevin vî warê hanê alîkar bin bi Kurdan re ku wana bigihînin wê tefahuma siyasî. Bi rastî yanî yanî wek wek du rêbazên siyasî hene, rêbazek xwe dûrî Kurdayetê dixe, îşê xwe ji Kurdayetê nîne, dixwaze hebe, dixwaze ew berpirs be, dixwaze ew îdara her tiştî bike, Lakin tişkî kurdî wek wek yanî mafên netewî şek wilo li cem wê nîne û rêbazekî dîn heye xwe xwedanlixê dike li pirsa kurd û dibîne pirsa kurd dibe çareserîkî netewî jê re çêbibe. Li vir bi rastî ev îmkaniya tefahumê gelek ez nabînim heya niha karibe cê xwe bigire. Wek min got her ku ew îmkan hebe Emrîkî bi xurtî li ber vê meselê bisekinin. Emrîkî wê karibin bihêlin ew tefahum pêk were. Heko newa be ez ez nizanim nabînim heta niha ku wext hatiye ku karibin ew tefahuma siyasî navbera ENKS û meselen TEV-DEM û yanî nabîne her du alî ku îro di xilafê de ne nabîna wa de ew serrast bibe bi rastî. Baş e mamoste Mustafa te di nava mamoste Mustafa te di nava gotinê xwe de te got rêveberiya kurdî. Mebesta te jê kî ye? Bi nerîna te PYD, rêveberiya PYD rêveberiyeke kurdî ye te te bi nav kir? Na, na ez ne wa dibêjim. Ez dibêjim yanî wek rengek nuh ji rêveberiyakî ji kurdan re tê xwestin û û ez bawer im wê bê qebûlkirin heko kurd li hev bin, heko yeketiya siyasî hebe, ew tefahum hebe, kurd bêne naskirin wek miletê kurd li Rojava ew îdara xwe dike ne PYD. Eva rengekî yanî bi rastî kar jê re dibe û hinek yanî ez nabêjim dibe em her di rûyê hevde de bibin nakokî û nexweşî û nizam çi, her dibe yanî ji aliyê ENKSê jî hinek gavne îcabî bên avêtin, ji aliyê dî jî bê avîtin lê taliye talê ez wilo bawer im em nikarin bigin wê tefahumanê ille ku Emrîkî alîkar bin tê de. Baş e mamoste Mistefa bi nerîna te Amerîka wê dew ji peywendiyên xwe yên dîrokî li gel Tirkiye, Rûsye, Îranê berde ji bo xatirê Kurdan da ku rojhelatê Çemê Feratê biparêzê, hejmûna xwe ango nifûza xwe tê de bihêztir bike û bêjin otonomiyekê ji bo Kurda ava bike. Na, ez ne bawer im Amerîkî dev ji berxwedê xwe li gel Tirkiye û xeyrî Tirkiye berde. Ez dibêjim dikare biparêze, li wir jî biparêze, bi Kurdan re jî biparêze. Yanî çê nabe miletek mezin 50-60 milyon însan jî li herêma navîn. Li ser erdekî navê wê Kurdistan hatiye parçekirin ji alên yanî em nav lê bikin ji aliyê Îtîfaqiya Sykes-Picot û piştî wê û her pêlanê serê Kurdan hatine ji aliyê Ewropiyan û Amerîkan her xwe dane alî ji ber alîkariya ku ji bo wed'ê Kurd pêş keve xwe jê didan alî. Îro ji watê xwestê bi rastî mesela kî exlaqî ye, siyasî ye, divê Emrîkî xeyrî Emrîkan jî alîkar bin bi Kurdan re ku va Kurdana jî lê ennî ez wa dibînim herêma navîn nakeve selametîkî tam heko pirsa Kurd girêdayî bimîne. Divê pirsa Kurd çareser bibe. Pirsa Kurd jî ne bes Rojava ye û ne Başûr e û ne Bakur û ne Rojhilat e. Yanî pirsek ferehkirî wilo ye, îro hatê parçekirin lê divê aqilekî siyasî nuh natewî navnetewî bi rastî hebe ku qebûl bike ino ev gelê Kurd li ser xaka xwe ye, miletekî di dîrokê de naskirî ye ji hezarê sala de, divê bigê mafê xwe. Divê ev mesele bê qebûlkirin. Wextê wa bê Ez dibêjim wê yanî pirêsê xwe jî li ser Tirkiye û xeyrî Tirkiye jî bikin ku ji bo mesela Kurdî bê çareserkirin. Baş e mamoste Mustafa te weke te da xuyakirin ku yekbûn û yekrêziya Kurdan bi Amerîka ve girêde ye. Di heman demê de destpêka gotina xwe de te got pirsa Kurdî li Rojavayê Kurdistanê ne bi tenê rojhilatê Çemê Feratê ye, rojavayê Çemê Feratê jî li xwe digirê. Lê dema ku rojavayê Çemê Feratê êrîşa te serê, Amerîka yek gotin got ku ti zanyarî min derbarê rojavayê Çemê Feratê nînin. Wate dikê tenaqudek ji siyaseta Amerîka çawa hûn serkirdeyê Kurd pişta xwe bi wê siyasetê girê didin ku alîkekî berdaya alîkî rojavayê Kurdistanê û aliyê din kiriye cihê hejmûna xwe. Na em yanî bi rastî em pişta xwe girê nadin bes ez dibêm yanî ev wez'ek siyasî ye îro yanî Emrîka yanî wek dewletekî girîng di cîhanê de pêwendiyê we li gel Kurda hene bikêmanî bikêmanî li du parçeyê Kurdistanê li Başûr û li Rojava divê carekî dîn wek wek ku caran kirine carekî dîn negê wê dereca ku dest ji ber Kurda berdin. Ez nav lê nekim yanî tiştekî mestirî wilo divê destê xwe ji ber wa bernedin yanî bi kêmanî ji ber ku yanî va kurdana ew îrhaba dewlî ku li herêmê wana şikênandê bi rastî ne kesî dîn û îrhaba dewlî esasen hatê çêkirin ji alê van rejîmên herêma navîn çi ji alê Îran be, Tirkî be, li Iraq be, Sûriyê evana çêkirine bi rastî. Belkî destê cîhatê dî jî tê de hebin bes bil esas ji vana hatê avakirin daiş û xeyrî daiş û evana dî jî berê wan li ser kurda bû. Îro va kurdana eva şikênandin. Va kurdana îro alîkariyekî xizmetekî baş ji bo Ewropa û Emrîka û li hemû cîhanê kirine. Divê yanî bikemanî evana dev destê xwe ji ber kurdan nedin alî. Gerek alîkar bin bi kurdan re ji bo kurd bikin mafê xwe. Lê enî ev çîroka kurdî wek min got çîrokek mezin e. Baş e ka kengî ev çîrok kengî zemanekî baştir jê re ku hebe hetanî pirsa kurd çareser bibe? Yanî yanî her yanî wext û wext divê em li karasatan rast bên û piştre wela alem hinek xaric ve re bişîne eva nema nema bi re'yê min wek ku ez pê dikim yanî divê emrîkî û xeyrî emrîkî jî dî fêm dikin vê meselê pirsa kurdî divê çareser bibe. Baş e mamoste Mustafa, mamoste Mustafa niha di Sûriyê de, mamoste Mustafa niha di Sûriyê de du stratejiyên xuya hene, stratejiya Amerîka û stratejiya Rûsya. Bi nerîna te doza Kurdî û pirsa Kurdî ji stratejiya te kîja alî bêhtir nêzîktir e, Kurd xwe bi kîja alî de bidê bêhtir wê destkeftan bi dest bêxê? Bi rastî yanî her du jî girîng in. Berjewendiyê Rûsa jî hene li gel Kurda û ji bo misteqbelê Kurdan. Rûs jî dizanin heko ne îro ye ne salekî dî du salî dîn her pirsa Kurd ve çareserîk jê re hebe. Yanî Rûs xwe ne bi qenaetê min wa ye ez dibêjim Rûs gerek xwe nebîne Kurd dijminê wê ne ye ew dijminatiya pirsa Kurdî bike. Lê Amerîka jî îro tevlî Kurda ye, li nav Kurda ye. Dewletek dûrî Kurdistanê, lakin dewletek mezin e, berjewendiyê wê li gel Kurda jî li xeyrî Kurda jî hene. Lakin Amerîkî tevlî Kurdan in, li nav Kurdan in îro. Çi li Rojava, çi li Başûr hevalê Kurdan in, xwe wilo didin xuyakirin. Ez ji bo wilo dibêjim yanî Amerîkî îro. Bîtir fi'lê wan heye, bîtir ew dikarin yanî heku bixwazin ji xeyrî xwe, ji Rûsa, ji her terefekî dî bîtir dikarin alîkariya Kurdistanê bikin, çi li Rojava, çi li Başûr, çi li derê dîn. Fe nizam ez wa dibînim yanî hebûna Emrîka a niha ev girîng e li cem Kurdan û lav Kurdan û Kurd jî divê yanî jê îstîfade bikin ji vî wetîhanê. Gava pêşî jî çi li Başûr be çi li Rojava be jî yekbûna siyasî yanî ew tefahuma siyasî daxilî dibe li her du parça jî pêk were yana wed'ê Kurd dikeve xeterê piştre. Baş e mamoste Mustafa dema ku yekrêziya Kurdî bi Amerîka ve girêdayî ye gelo binemayên wê yekrêziyê di navbera aliyên Kurdî de li Rojavayê Kurdistanê wê çi binema bin yan jî bes wergirtina fermanê ye ji Amerîka weke çawa Amerîka ew nexşerê daniye Kurdê cih bi cih bikin ew yekrêzî? Yanî bi rastî Amerîka pirê cara ketê wê xelatî hane yanî dev ji dostê xwe berdide talê talê bes yanî va jî teb'an her caran girêdaye bi yanî wê îdara Amerîkî a ku tê yanî ser desthilatê bi rastî îdara niha Nizanim ez wa dibînim belkî carna mero bibînê baştirî demekî berê. Piştî ev guhartinê ha jî yanî hinek kes îro berpirs in ji bo herêma navîn, ji bo navdewletî, ji bo gelek cî Pompeo meselen James Jeffrey helwestekî pişkî zelaltir, pişkî xuyatir didine xuyakirine bi rastî. Eva tiştek muhim e Divê Kurd jê îstîfade bikin. Eceb gelo yanî helwesta Amerîkî temamen ji bingehê wê de hatiye guhertin ji bo ku alîkar bin bi Kurdan re yan na eva ne xuya ye. Lakin hinek daxuyanî siyasî hene ji aliyê wan derdikevin îro. Mero ji nuh ve lê vedigere ku yanî ew tiştê ku ji dehsala de me digot Amerîka berjewendiyê we li gel Kurdan hene yanî Kurd Esasê guhertina herêma navîn in, wetê Kurd weta wa pêş bikeve, dewletê wa çê bibe, yanî ciyekî gelek girîng e ji bo Emrîka, ji bo Ewropa. Fe nizanim yanî em hinekî bi hêvî ne ku Emrîkî yanî alîkar bin, dev ji Kurda zû bernedin û yanî her ku di warê siyasete mero dige wê Baş e mamoste Mustafa bi nerîna te. Gerek Emrîka yanî bimînê alîkar Kurdan. Mamoste bi nerîna te ew geşbînî û ew hêviyê ku hûn dixwazin û ew şiroveyên ku ji siyaseta Emerîka re têne kirin derbarê Rojhelatê Çemê Feratê ku tê de dibijin wê tiştek ji bo Kurdan were kirin kengî wê li ser erdê werine cihbicihkirin. Bawerim hîn nexuyaye. Ev ya wek min got ez ez yanî di vê de wilo bi rengekî gelek xurt li ser qise kirim. Îmkan nîne ku tiştek wa çêbibe ila ku tefahumek siyasî daxilî li Rojava pêk were. Heku nebe ez ne bawerim Emrîkî bi terefekî ku tê naskirin navdewletî de ino terefkî ne meqbûl, terefkî xweş lê nayê nêrandin, nayê qebûlkirin siyasî ne li Ewropa, ne li Emrîka, ne li derekê. Bes Emrîka îstîfadakî leşkerî ji wa dike. Ez dibêm yanî ev muadele dibe bê guhertin. Eku neyê guhertin ne bawer im yanî Kurd bigin wê otonomiyê ya bigin fîdraliyê ya ku çi reng be ji îdarakî Kurdî re. Gelek spas ji bo Mamosta Mustafa Cuma endamê Polîtbûroya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye ku di rêya Skype ve li gel min bû. Gelek spas mamoste.